لشامي دنابرا فرماندارين اولهیین پارێزگا حەسەکی و پەرپرسن حکوومەتا بەگوهێز ئا سووریەدا ji بۆ تەمامکردنا پێکانینا پەیمانە بستونەهێ چلەیە civînekê tên darxistin. Ev civîn beşeke jê pêvajoya temamkirina gavên pratîk yên entegrasyonê ne. Ev seroka daîreya têkiliyên derve İlham Ehmed û fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdê doh bê wezîrê karên derve Esad Eşşîbanî re civiyan. Dago li ser bicîhanîna peymana bistûnehê çileyê û derbasbûna qonaxan û ya got ji hêla Mazlûm Ebdê ve hatiya ragihandin gotûbêj bikin. Li gorî çavkaniyên di civînê îro li ser rêziknameyên pêkanînê û destnîşankirina hin fermandarên ji bo erkên li deverên cûdayên parêzgeha Hesekê tên gotûbêjkirin. Her wiha tê payîn ku civîneke din di navbera fermandarên YPJ û serkirdeyên Wezareta Parastinê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de were li darxistin. Civîna di navbera fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdê û hevseroka daîreya têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed li Şamê bi wezîrê karên derve Hikûmeta Veguhêz Esad Eşşîbanî de bidayî bû. Hevseroka daîreya têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed û fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdê bi armanca hevdîtinan bi rayedarên Hikûmeta Veguhêz re çûn Şamê. Li gorî Ajansa Nûçeyan Anhayê di civînê de rewşa siyasî ya Sûriyê temamkirina dosyayên girêdayî peymana bistûnehê çileyê hatin nîqaşkirin.